çok açık ve net bir şekilde Piştî operasyona ser HDP li 11 bajaran şeva duşemê li ber navenda HDP li Enqereyê du parlamenterên jin yên HDP hatin desteserkirin. Savaşı, yıkımı, köleliği. Parlamentera Amedê Çağlar Demirel û parlamentera Sêrtê Besîme Konca bi biryara dozgerên Amed û Batmanê hatin desteserkirin. Ji bo îfadê wan bêgirtin, Çağlar Demirel anîn Amedê, Besîme Konca jî birin Batmanê. Meclîsa HDP piştî desteserkirina parlamenteran li Enqereyê civîneka awarte li dar dixin. Hêjayê bîrxistnê ku hevserokên HDP Selahattin Demirtaş û Figen Yüksektağ tevî neh parlamenteran ji çarê meha 11 vir ve girtîne û di heqê gelek parlamenteran de jî lêpirsîn dewam dikin. Ji aliyê dinêva hêjî tu agahî ji bêjera televizyona Gün TV'yê Müjgan Ekin nehatiye girtin. Müjgan 51 rojberê li Enqereyê ji aliyê kesên ku gotine ew polîs in hatiye desteserkirin. Lê emniyet û dozgerî qebûl nakin ku Ekin hatiye desteserkirin. Meclîsa Jinan a HDP li ser rewşa Müjgan li Amedê preskonferansek li dar xist. Hevseroka HDP a Amedê Rûken Akça salên notê bi bîr xist û îdia kir dewlet dixwaze Müjganê bê serûber winda bike. Rûken Akça wiha dewam kir. Birçok sivil toplum örgütlerine karşı yapılan baskı Endama meclîsa me Müjgan 51 rojin winda ye. Şahîdên bûyerê dibêjin polîs ew desteserkiriye. Lê rayedar qebûl nakin. Ev jî nîşan dide ku şîddetek mezin di dema binçavkirîn de li ser kesan tê kirin. Divê rojek beriya rojekî bêjin ka Müjgan Ekîn li köye û rewşa wê çawa ye. Hevseroka HDP a Amedê bang li hemî rêxistinên jinên Tirkiyeyê jî kir ta ku li ser mesela Müjgan Ekîn bi hestiyar tev bigerin û piştevaniya wan bikin. edilerek işkence ve Hacı Can Farkî, Dengê Amerîka, Amed. teşhir boyutu en